Ev der Idlib e. Di nava agir de ye Idlib. Bajarê Idlibê take navenda parêzgehekê ye ku heta niha di destê çekdarên Cebhet Nusra de maye. Li gorî serjimêriya 2010 hejmara nişteciyên Idlibê 164,883 kes bûn. Ji Erebên Sunne, Kurd û Tirkmenan pêk tê lê hejmarek ji Xiristiyan û Druziyan jî li Idlibê dijîn. Rûberê Idlibê 6100 kîlometre çargoşe ye. Ji aliyê bakur û rojava ve li ser sînorê Tirkiye, sînorê wê bi Tirkiyê re 126 kîlometre ne. Li bakurê wê herêma Efrînê tê, herêmeke rojavayê Kurdistanê ye. Bi qasî 60 kîlometran ji bajarê Helebê dûr e. 132 kîlometran ji bajarê Laziqiyê, 330 kîlometrî jî ji paytexta Sûrê ji Şamê dûr e. Her wiha 168 kîlometran ji Humsê û 105 kîlometran ji Hemayê dûr e Idlib. Li gorî raportê Neteweyên Yekbûyî UN, piştî koçberbûn û şandina xelkê Xotaya Şamê ji bo Idlibê, hejmara nişteciyên wê parêzgehê gihîşte du milyon û 65,000 kesî. Hêzên artêşa Sûriyê bajarê Xan Şêxûn û derdorê kontrol kirin. Niha çekdarên Cebhet Nusra li wê parêzgehê di rewşeke gelekî xerab de ne. Danûstandin di navbera Tirkiye û Rûsya de jî berdewam in ji bo ku çareseriyekê ji rewşa Idlibê re bibînin. Tirkiye dixwaze xala wê ya çavdêriyê li Morik li cihê xwe bimîne. Her wiha du xalên çavdêriyê yên ku nû li Bakur û Rojavayê Xan Şêxûn ava kirine jî hêzên hikûmeta Sûriyê ji wê navçeyê bi dûr kevin, vekişin û ber bi bajarokê Hibêt ve li gundewarê başûrê Idlibê ve biçin. Sedema wê yekê çi ye? Sedema wê yekê ew e ku Tirkiye daxwaz dike ku bi riya Xan Şêxûn alîkarî bigihê xala wê ya li Morik e ku niha ji aliyê artêşa Sûriyê ve hatiye dor pêç kirin. Li hemberî vê yekê Tirkiye amade ye vekirina riya navdewletî ya di navbera Şamê û Helebê de veke û çavdêriyê li ser wê rê bike, li gel Rûsya jî gotûbêj bike, ev jî weke Tirkiye dixwaze gavekê pêş de bavêje ji bo ku xala wê ya çavdêriyê li Morik nekeve xeterê. Li Idlibê û derdorê hejmarek ji hêzên çekdar hene bi navên ecîb û xerîb in. Lê Cebhet Nusra hêza sereke ye li wê derê. Wekî din Ceyş El Izze heye, Artêşa Niştimanî, Bereya Niştimanî ji bo rizgarkirinê, Feyleq Şam, Feyleqa Yekem, Firqeya Duyem, Artêşa Idlib ya Azad, Partiya Îslamî ya Turkmenistanê. Her wiha li xalên çavdêriyê jî hêzên Tirkî hene. Li derdora Idlibê hêzên hikûmeta Sûriyê hene, hêzên Rûsî hene, her wiha hêzên Îranî û hinek ji hêzên Hizbullah jî li wê derê hatine bicîkirin. Idlib dikeve çerçeveya rêkeftina di navbera Rûsya û Tirkiyê de. Wan rêkeftina navçeyên kêmkirina şer îmze kiribûn. Idlib jî di nav de bû. Çarê Gulana 2017 li Astana her sê welatên garantor Rûsya, Tirkiye û Îranê navçeyên kêmkirina şer li Sûriyê ragihandibûn. 15 Eylûla 2017 di Kongreya Astana de şeş rêkeftin di navbera welatên garantor de di navbera her sê welatan de pêk hatibûn. Li gorî wê rêkeftinê navçeyên kêmkirina şer li parêzgeha Idlibê hatine îmzekirin. Xalên çavdêriyê yên wê rêkeftinê gundewarê Heleb, Idlib, Hema û Laziqiyê bûn. 12 xalên çavdêriyê yên Tirkiyê li bakurê Sûriyê hene. Ji wan jî çar xalên çavdêriyê li parêzgeha Idlibê bi xwe hene. Ew jî ev xal in. Xala yekem li navçeya Sewla ya gundewarê bakurê Idlibê ye, li nêzîkî Etma, li gundewarê herêma Efrînê. Hêzên Tirkiyê roja 12 meha dehan 2017 derbasî wê deverê bûn. Xala Tel Toqan ew jî li rojavayê bajarokê Ebû Zuhûr e li gundewarê rojhilatê Idlibê. Hêzên Tirkiyê roja nehê meha didiyan 2018 derbasî wê deverê bûn. Xala sêyem xala Sayloyên Siman e ew jî li gundewarê rojhilatê bajarê Muarret Ne'man e li gundewarê başûrê Helebê. Hêzên Tirkiyê roja 15 meha diyan meha Şibatê 2018 li wê derê bicî bû. Xala çarem ya dawî ye ji her 12 xalên çavdêriyê yên Tirkiyê li çiyayê Eştî Birîq li gundewarê rojavayê Cisr Şixûr. Li Idlibê li wê derê hatine bicîkirin roja 16 meha pêncan 2018 hêzên Tirkiyê cihên xwe li wê derê asê kirin û heta niha li wê deverê mane.